Ev siyem roje balafirxaneya Hmêmîm ya leşkerî ku bingeha leşkerî ya sereke ye li Sûriyê ji aliyê balafirên bê balafirvan ve tê armanckirin. Ranga Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ev sê roj in û balafirxaneya Hmêmîm a leşkerî ji aliyê balafirên bê balafirvan ve tê armanckirin ku di 24 demjimêrên borî de dengê hejmareke teqînên bihêz li devera Ceblê li gundewarê Lasqiyê hat bihîstin. Di dema hewla armanckirina bingeha Hmêmîm ya leşkerî ya Rûsî li Sûriyê li gundewarê Lasqiyê ji aliyê balafirên bê balafirvan ve ku di encamê de ziyanên madî mezin rû dan wê ku tu ziyanên canî hebe. Eman Rewangehê eşkere kir ku ji destpêka vê mehê ve hejmara êrîşên ku hatine encamdan li ser bingeha Hmêmîm ya leşkerî li Sûriyê digihêje 13 êrîşan ku di encama wan êrîşan de ziyanên madî mezin rû dan. Di 21 vê mehê de jî bingeha Hmêmîm ya leşkerî bi riya balafirên bê balafirvan rastî hejmareke êrîş hat ku sîstema berevaniya esmanî ya Rûsî rûbirûbûyê wan êrîşan kir û di encamê de hejmareke balafir anîne xwarê wê ku tu ziyanên canî bikevin. Her wiha di 21 vê mehê de jî Rewangeha Sûriye ya Mafê Mirovan ragihandibû ku li devera Ceblê li gundewarê Lasqiyê hejmareke teqîn rû dan ji ber armanckirina bingeha Hmêmîm ya leşkerî ji aliyê balafirên bê balafirvan ve. Her wiha di 15 vê mehê de jî Rewangehê belav kiribû ku berevaniyên esmanî yên Rûsî li gundewarê Lasqiyê careke din rastî êrîşan hat û di encamê de ziyanên madî mezin rû dan wê ku tu ziyanên canî bikevin. Her wiha di heft meha heftan de jî bi heman şêweyî bingeha Hmêmîm ya leşkerî bi riya balafirên bê balafirvan hate êrîşkirin ku ev êrîş êrîşa şeşan bû di heyama heftiyekê de.